Belê rewşa li Silêmaniyê rû didê bi taybet jî avêtina ser navendên çandî, zanistî, rewşenbirî li Silêmaniyê û girtina wan. Selam Baleyî nivîskar û çavdêrê siyasî ji Duhokê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Selam. Kek Selam, komandos avête ser saziya çavdêr û ku çendîn saziyên din di nav saziya çavdêr de hene, komandos avête ser rojnamevanên li vir, karmendên li vir, bi darê zorê, bi çek derxistin, hinartine malê wan. Ev rewş ya ku ev du roja li berdewam dike li Silêmaniyê, di wê derbarê de destpêkê de dîtina te bikir. Belê. Gelek spas. Bi dîtina min her kiryareka eskertarî bîtin, her kiryareka dijî azadiya ra derbinî bîtin, dijî yasayê bîtin, ev hemî dibine pêşîlkirina prensîpên demokratiyetê li her cihekê bîtin. Bi taybet ev rîdanên Silêmaniyê çêbûn bi rastî cihê nîgeranî û cihê diltengiya me hemiyan e. Wek nivîskar, wek hunermend, wek mîdyakar, wek roşenbîr. Çunke ev e metirsiyeka mezin e îro ke hêriş kiriye ser ronakbîriya gelavêj, çêbît sibe cihekê dî bîtin û duzba cihekê dî bîtin. Ev e hemî dibine egerê hindê Ku ew bawerî, ew baweriya xelkî an baweriya çîna roşenbîr, baweriya mîdyakara bi wê desthilatê nehêtin, ew desthilata ya hukimraniyê bi vî rengî diketin. Bi taybet eger em behsê Silêmaniyê bikin ku ku paytextê roşenbîrî tête naskirin, îro ke bibîte cihekê eskertarî û hêrişên dijwar bikene ser Cihên ronakbîrî bikene ser cihên mîdya mîdyayî bikene ser cihên rojnamegerî. Belê. Kekê Selam niha partiyên Belê fermo. Partiyên ku xwe weke partiyên cemawerî didin nasandin. Niha di nav wan partiyan de dikarê dîtinên cuda hebê, fikrên cuda hebin. Li ser mijaran ez ji te re bêjim mirov rexnegîr bê. Yanî ew tê wê wateyê ku tu bavêjê ser wan dezgehan, wan saziyan ji ber ku kesek, kesekî navdar, rewşenbîrekî navdar di nav partiya te de kesekî pêş wekî te nav kirê. Tê wê wateyê ev yeka ku yekîtî niha dike. Belê. Nexir tiştekê gelek heko dibêjin dijwar e û tişteke dijî hemî yasayên mirovayetiyê eger mirov temaşe biketin. Bi taybet eger tu xwe bidanî tu xwe bidanî hizbek an ku partiyeka cemawerî erê baş e eger tu partiyeka cemawerî bî ev kiryarên hosayên eskertariyetê dê çawa cemawerekî li xwe kom key ku sibehî xizmeta wî bajêrî biketin xizmeta Prensîpên demokratî biketin, xizmeta bicihkirina yasayê biketin. Bi rastî ev e diyarde û kiryarêt metirsîdar in, bi taybet bo bajêrekê wekî Silêmaniyê. Bi dîtina bi taybet em ê em ê em ê di qonaxeka hestiyar û nazik de dijminêt me gelek in û dîsan em ê berev hilbijartina diçîn. Ev e hemî dê bine dê bine eger ku xelkek, cemawerek Ji vê desthilatê dûr kevîtin. Şîna nêzîkî xwe bikin, jê dûr keftine. Çunke her tişt îroke bi danûstandinê, bi diyalogê tête çarekirin. Kekê Selam her di wê çerçeveyê de gerê ji cenabê te bipirsim kekê Selam niha Yekîtî xwe weke partiyekî sosyal demokrat bi nav dike. Di demekê de bi rehmetî Mam Celal Cîgirê Serokê Sosyalîst Enternasyonal bû ku Sosyalîst Enternasyonal koma sosyal demokratên li cîhanê taybetî jî Ewropayê. Niha ji rewşekî wisa ji xwe sosyal demokrasî naveroka wê û ev kiryara ku tê kirin çiqas dikarê li hevûdû bike birêz Bala. Belê. Her wekî me li destpêkê jî amaje pê day mamosta. Ev e wê çendê digihînîtin ku tu çendî pêngava yê ji prensîpên demokratiyetê dûr dikevî, yê ji prensîpên mirovayetî dûr dikevî, yê ji bicihkirina yasayê. Wextê tu yasayê binpê bikey. Ev e tu dûr keftî ji prensîpên demokratî yên sosyal demokrat yên her tiştekî. Te behs jî kir ku sekreterê rehmetî Mam Celal ku yek ji kesên navdarên sosyal demokratê bû û îroke ev kiryare bêjin kurên wî biketin an êkê îroke cihê wî girtî van kiryarê eskertarî biketin. Bi rastî cihê mixabiniyê ye yek ya duwê jî dibîte pêngavek ku belê hêdî hêdî diktatoriyet û eskertariyet li van ciha evên ev destelatê dikin xwe cih bibîtin şîna demokratiyetê û şîna prensîpên demokratî. Gelek spas bo te nivîskar, çavdêrê siyasî Selam Valayî ji Duhokê li gel min bû.